اردوغان دخوازه رنگ دستلاتداری آخو یا دیکتاتوری آخو تمام بکه. ji destpêka guhatî ser desthilatdariyê li Tirkiyê ji sala 2002 virde gav bi gav saziyên rêvebirina dewletê û desthilatdariya wê xistin destê xwe. Ê aliyê civakî û di aliyê siyasî û aliyê îdarî û aliyê aborî û di hemû aliyan de herdem kesên girêdayê xwe di nav wê de xurt kirin û xwest dewletê bi temamî tê destê xwe û Erdogan ji bo dijî pirsgirêka Kurd jî wisa şer elan kir li dijî gelê Kurd mabû artêş diriya artêşê re rewşeke nû çê bike. Yek ji alîkî de fermandarên artêşê êgog neêwîne wan jî bidiguhertin û ji alîkî din de bin wî navî de êdî rewabûna xwe çê bike ji bo ku ji ana pêve bi rengekî diktatorîzmekê bi ser hemû kesên dijberî xwe û ji bo nêzîkatiya ji pirsgirêka Kurd re biçe heta bigî asta edamê carek zin tê xwe rojevê û li bi vî rengî li dijî gelê Kurd û li dijî demokratî xwazan bixwaze tiştê ku ew pîlan dike bide meşandin û van guhertinên ku vê dawiyê çê dibin û hewildana vegerandina yasaya edamê û elankirina rewşa awarte li Tirkiyê evana tev nîşaneyên ku Erdogan îdî wek hakimê bi tenê derveyî wek ku hat zanîn berê di Tirkiyê de piçekî hinek pîvanên demokratîk hebûn teva îdî radike înqîlaba mezin esasen Erdogan kir bi vî rengihanê. Yani ana deverên azad yan jî deverên ku rizgarkirî ne di Sûriyê deverên Rojavayê Kurdistanê ne. û ew dever ji xwe rêvebiriyekî xweser lê heye û ana amadekariyên damezrandina sîstema federal têkirin û hikûmeta Erdogan ji 2011 vir de herdem li dijî me şer kiriye. Grûpên Cebhetün Nesra, grûpên Daeş, grûpên çekdarî cuda tev şandin ser Rojavayê Kurdistanê qebûl nedikir ku ev herem bi terefê hêzeke demokratîk û Kurd were bi rêvebirin. Lê siyaseta Erdogan ya di Sûriyê û di Rojavayê Kurdistanê de feşel anî binket. Ana ew nema dikare îdî wek berê bi siyaseta xwe berê berdewam bike ji bo vê jî nêzîkatiyên xwe ji hundirê Sûriye re neçarma siyasetê xwe tektîkên xwe biguhere. Ana lêborîn ji Rûsa xwest têkiliyê xwe bi İsraîl rivegerandin, ana hewl dide têkiliyê xwe Beşar Esed rivegerîne, pêwendiyên xwe bi grûpên opozisyonê di hundirê Sûrî de asta têkiliyan diguhertin yanî rewşeke nû derketî ortê ev jî encamê serkeftina şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû.